Partiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê û Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê bi boneya bîranîna her du komkujiyên Kobanê û Amûdê û wekû piştgiriyekê li gel girtiyên siyasî yên Kurd yên di zindanên PYD'ê de wê ji bo du rojan têkevin greva birçîbûnê de. Şaxê Berlîn ya Rêxistina Ewropa ya Partiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê daxuyaniyek belav kir û di wê daxuyaniyê de wiha hatiye. Di salvegera sêyemîn ya komkujî ya Pêncşema Reş li Amûdê ku di 27 Hezêrana sala 2013 an li ser destê çekdarên YPG baskê leşkerî yê Partiya PYD hate pêkanîn ku di encam de şeş welatiyên sivîl şehîd ketin û navê wan ev in, Seîd Seyda, Berzan Qirno, Nadir Xilo, Aras Bengo, Şêxmûs Elî û Elî Rindî li gel hejmareke birîndar û girtina derdora 82 ciwanî. Her di wê daxuyaniyê de Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê dibêje ku di roja komkujiyê de çekdarên YPG'ê li jinan jî dan û ew îşkence kirin. Ofîsên hin partiyan û navendên çalakiyên sivîl û ala Kurdistanê şewitandin. Şepêla Pêşeroja Kurd her wiha di wê daxuyaniya xwe de dibêje, Hevdemî wê yekê jî di 25 ê vê mehê de salvegera yekemîn ya komkujiya Kobanê ye ku li ser destê teroristên DAIŞ'ê hate pêkanîn. Di encam de 252 welatiyên sivîl yên bê guneh şehîd ketin û 267 welatiyên din birîndar bûn ku piraniya wan jin û zarok û kalemêr bûn. Partiya Navborî di dawiya daxuyaniya xwe de wan her du komkujiyan şermezar dike û dibêje wekû bîranînekê ji qurbaniyên her du komkujiyan û piştgirî ji vexwendina Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê em miletê Kurd vexwendî dikin ku wan her du komkujiyan vejînin û piştgiriya girtiyên siyasî yên di zindanên PYD'ê de û di serî de Ebdurehman Apo Enwer Naso de bikin. Her wiha bang li Kurdên ku li Almanyayê dimînin kirin ku di roja Yekşemê 26ê vê mehê de ji demijmêr 11ê sibehê ta 7ê êvarî, her wiha di roja Duşemê 27ê vê mehê ji demijmêr 11ê sibehê ta 7ê êvarî di çalakiya greva birçîbûnê de beşdar bin. Ku wê ew grev wê li pêşiya Perlemana Almanî û Ofîsa Rawêjkara Almanî Angela Merkel were lidarxistin.